یک جوان روشنبیر کرده کو جیانا وان به تمامی دناب تکوشینی دا درباس بیه. چه عالی فکر و رامان و چه عالی سیاست و چه عالی تکوشین پراتیک آنچه چکتاری و. ده جیانا خواه تیر تجه و دریج دا جبو گل خواه جبو گل کرد تکوشیه. امریوی به تکوشین درباس بیه. لوما جی را گوتن تکوشر آنگو ناوکوی ین دنجی اوه. لورا ویجبو گل خو گل کرد چه جدست نوی هاتیه چی کتیه سرمل نوی گریه به جیهانیه. بله از بحثا عثمان سبرید کم آنگو آپی عثمان گل کرد وی وساجی بناو کریه. سری دهنه که بحثا جیانا آپی عثمان سبری بکم او شوندا جی برهمه کوی یا بناو دردن ما بشک بواره پاره بکم. دوی نابری دا از دو پودکستان دا جیه بدم برهمن عثمان سبری دوی پودکستی دا از جوارا بشک دردن ما آب ناو کولگریا رامانی بخوینم. دا پودکست هفته وره جی از بشکتن بواره پاره بکم. بله من گوتو بو آپی عثمان. ناجی دخوازمنه که آگاهیان در حق جیانوی دا بدم. عثمان سبری ده سال 1950 دا ده مها چلی دا لنارینجا سمسوری وی دمی گریدای ملتیه جدایک بیه. مالباتاوی خودی عشیره او لوی دوری تیزانیم. این پچوکتی عثمان سبری دا گلک زلامن عشیراوی تنگرتن. اوجی نشان داده که جبر هنک سدمان نابر عشیرا سبری او دولت گلک چرا نباش بیه. دما سبری ده گیجه تمنی 11 هم باوی وی جبر نخوشی ده چستر دلوانیا خواه. لوما به باو لگل آپی خواه شکری مزنده به. قاسی درفت دست دن سبری ده چانک دبستانان او پرورده دبینه. و ده سالیان خواه دا جی ده زوجه. پشرا آپی وی شکری عثمان سبری وک سروک عشری دخوازته بگیهینه. لیو هین دوان سالان دا بسایا ماموسته ایک خواه ده بخوادی فکر و رامان جودا که او نگوری عشیرتینه. تا 1925 دا دما سرهلدان شیخ مزن شیخ سعید دست پید که عثمان سبری و مالباتاوی بخم نامینن او تخوازن مل بدن سرهلدان کردان. لی سرهلدان تکته چه؟ پشتی سرهلدان در حق عثمان سبری آپیوی و گلک زلامن جعشراوان دا بریارا را دستگرین اتداین. آپیوی شکری لعلازیزه ده دوزگریا لشکریا دولت دا تک دا تدارزاندن و در حق وی دا جزای داروکرین اتداین. لیشون دا جزای وی ودگرنن 15 سالان. دما شکری دبن مولای زندانه او جالی عثمان سبری و تی رواندن و وسا رزگارد به. او به هفرا در باسی کهتایی دبن. پشتی وی بویاری ناوبر عشیری و دولت ترک هین خرابتر به. داوی دا آپی عثمان سبری شکری و چند کسی دن تسلیم دولتی دبن. سبری جی ترا دست کرن. در حق شکری و هنکان دا جزای اعدام اتداین. سبری جی 6 سال جزای حبسی تبرین. سبری لعدنه قونیای او دنیزی ده زندان دادمینه او 1928 دا تی بردان. پشتا دما تی ولیت دیسا تی را دست کرن او تکوه زندانه. لی ده دمک کرتا دیسا در دکوه او جبو حیف آب خواه شکری بگره دکوه نابلو و تفگره. قاسی تی گوتن آقایک بناو حاجی بدر هیا کو تکلینوی به دولت تکر باش بیه عثمان سبری وی دکوژه او پشتا سالا 1929 دا بری خود دا روژاوا. عثمان سبری دما درباسی روژاوا دبه جبو دیروکا کردان جی گلک بویارین گرینگ دقومن. ده سالا 1927 دا لآلگری سرلدان کردان دست بکربو او هند دومیا. سرلدان جی آلی ریخستنان نتو پرور آ کرد خویبونی و دهات ریوه برن او شهر لچیه و دوار آلگری دقومی جی دبن فرمانداریا احسان نوری دا بو. عثمان سبری جی تبلیغاتین خویبونی دبه او چه دکوه سرملی نوی به جیختینن. ده سال 1932 دا سرهلدان آگری تک دچه او خباتین تکوشیرین کردان پشتی وی تکچونی بگرانی و دگره سر چاندو زمانی کردی. وقتی زانین کووار هواری وی دمی دست بید که. سبری جی به جلادت بدرخان و گلک روشنبرین کرد را تبلیغان خباتان دبه. سبری جی چه ده کووار هواری چه جی کوواری پشتی هواری دا گلک بر هم چاپت که. لخبات نوی ین سیاسی وک حوالی نوی جبو ولیت بداوی نابه. چه جه دستی وانتی دخوازم بکن. وک میناک سبری و حوالی نوی دخوازم به سرلدان بارزاریان آل باشور کردستان دست بکریه را بکو ناف تکیلیان. ده او جوالی انگلیزان و خوش نای دیتن.
Lewra wê demê İngiliz li Başûr û Iraqê desthilatdar in. Bi giranî jî siyaseta İngiliz a dijî siyasetekî serbixweya Kurdistanê ye. Loma dema sebrî û hevalên wî derbasê Başûr dibin, ji aliyê hêzên İngilîzan ve tên radestkirin û wan diavêjin zindana Misr û Bexdayê. Pişta jî navbera sebrî û İngiliz û Fransîyan ne baş e. Tê zanîn Fransî li Sûriyê û Rojava desthilatdar bûn. Sebrî ji ber xebatên xwe yên siyasî ji aliyê van her du hêzan ve tê sirgûnkirin û wê dişînin Ürdün û Filîstînê. Qasî 3-4 salan li Filîstînê sirgûn dimîne û ji ber naxwaze stûdayîne jiyana wî gelek bi zehmetî derbas dibe. Lê ciyana sirgûnî ne ewqas bû. Wek mînak apê Osman Sebrî 1935 da şandin Madagaskarê, belê Madagaskarê, vir girav e û dikeve rojhilatê Afrikayê. Tiştek balkêş e dema Sebrî di bîranînê xwe de behsa rojên xwe yên Madagaskarê dike, dibêje ku li vir sê gundên Kurda hebûne. 1937 da ji sirgûna Madagaskarê vedgere û li Şamê bicih dibe. Jiyana wî ji vir şûn de li Şamê derbas dibe. Tu carî naxwaze derbikeve derveyî welêt, ango welatên Ewropayê. Hinek hevalên wî ji ber zordestî dewletên li ser Kurdistanê dagirkerin diçin Ewropayê. Lê gorî Osman Sebrî ew ne tiştekî baş e. Ango tu carî bi çavek xweş li çûyîna derva mêze nekiriye. Piştî 1905yan îja jî Osman Sebrî bi partiyekî derdikeve pêş. Ew Partiya Demokrat a Kurdistan a Sûriyeyê ye. Ew partî wek seksiyonekî an jî beşekî Partiya Mele Mustefa Barzanî ye ku Barzanî li Başûr serhildabû û tê dikoşiye. Tê gelek sal şûn da êja PKK derdikeve, yani piştî salên 1908yan, dema PKK derket û serokê wî Öcalan derbasê Şamê bû, tê gotin têkiliyên Osman Sebrî bi wan re gelek baş bûye. Sebrî di 11 Kewçê re 1993yan da li Şamê çû ser dirovaniya xwe. Apê Osman ji bo gelê xwe mîrateyek gelek giranbuha li pişt xwe hîşt, çi siyasî û çi jî çandî. Sebrî li ser elîfbeya Kurdî berhamek nivîsandiye. Her wiha gelek nivîs û çîrokên wî jî hene ku bi giranî mijara wan li ser derd û kulên welêtin, wek berhemên wî yên bi navên Çarliheng, Derdên me, Bahûz. Her wiha gelek helbest jî nivîsandibû û ew jî bi navê Dîwana Osman Sebrî hatin çapkirin. Dîsa Osman Sebrî bîranînê xwe jî nivîsandibû, ew jî hatine çapkirin. Derheqê Osman Sebrî de ez ê ewqas agahî bidim, lê hûn dikarin gelek çavkaniyên din jî binêrin û agahiyên gelek hêja jî bi dest bixin, wek mînak Abuzer Balî di mijdara 2020 da ji Rojnameya Özgür Polîtikayê re axivîbû li ser apê Osman Sebrî û gelek agahiyên hêja parve kiribû, her wiha behsa hinek bîranînên xwe yên bi Osman Sebrî re jî kiribû. Dîsa berhemên Osman Sebrî îro li Bakur û Tirkiyeyê ji aliyê weşanxaneya lîseyê ve hatiye çapkirin û ez dibêjim ku bi dest bixin û bixwînin. Piştî van agahiyan, niha jî ez ê ji we re ji berhema Osman Sebrî a bi navê Derdên me beşekî bixwînim. Ev beş bi navê Kolegeriya Ramanê ye, ango Koletiya Fikr û Raman. Li dîtîna min, ew nivîs bi taybetî ji bo fikr û ramanên rewşenbîr û têkoşîrên Kurd ên beriya salên 1905yê gelek tişt dibêje. Her wiha derheqê kolonyalîzmê jî mirov dikare jê sûd bigire û bi vê çavê jî binirxîne. Dîsa bawerim ku ew gotinên Osman Sebrî ez ê ji we re bixwînim, ji bo rewşa Kurdan a îro jî gelek balkêş e. Niha ez dixwazim wek têbîniyek tiştek din jî bibêjim. Qasî 17-18 sal berê me kovarekî derdixist, navê wî Vesta bû, kovar bi Kurdî û Tirkî bû û naveroka xwe jî çand û huner û raman bû. Sala 2003yan me ji malbata apê Osman hinekî berhemên wî xwest. Mala wan ava, wan jî ji me re hinekî berheman şandin. Ku ew temamî bi destnivîs bûn, gorî agahiyên malbatê ev nivîsa Osman Sebrî bi xwe bû. Hîn jî dema tê bîra min bi rastî ez gelek kelecan dibim. Beşe ez niha ji we re bixwînim jî ji van berheman e. Fermo ez ê dest bi xwendinê bikim. Kolegeriya Ramanê. Dema dixwazim li ser derdên me Kurdan tiştekî binivîsim, ez dijwariya tiştê ku digirime ser xwe baş bîra dibim û tê digihîm. Ji ber ku derdên me pir, rewşa me kirêt û halê me kambax e. Ji lewra mirov nema dizane di kîjan warî da dest pê bike û bipeyve. Em Kurd di hemî waran de nezan, reben, bindest û şûn demane.
Çiqas nexweşiyên civakî hene wek rêça sûsê di kurahiya canê me da cih kirtine û nema bi dertên. Wek cendekê dêwekî çilserî ku bi hezaran birîn lêbûne û giyanî wî qes û bi tav hiştine. Wî cendekê han heya îro çawan xwe parastiye û neriziye mirov mat dihêle. Heya ku di dîroka cîhanê de em nikaribin jê re mîsalekî bibînin. Çi gelê dom nekiriye, dest ji xwe berdaye, ketiye, bihûriye û wendabîye. Çiqas em van derdan didin ber hev ku jê re seriyekê çar bikim, bi me re dernakeve. Her derdek ji yê din mezintir û dijwartir xuya ye. Tevî vî em bi serbestî û dilekê rehet dikarin bibêjin ku riça van derdan hemiyan ji bîra nezantî tîte havidan. Lê nezanî nemaka hemî derdên me ye. Çiqas ku Kurdên bîrbin, nezanî ji hemî derdên me re mak nasîne jî, ez nikarim qîma xwe bi vê yekê bînim. Erê çiqas ku zanîn tiştekî gelek hêja ye jî, bawerî û sincî jî pir hêjatir e. Bi min ku Kurd ji zanînê pirtir hewceyê baweriyekî çak û sinciyekî hêjan e. Berî her tiştî, divê em bi heqê xwe yê jiyanek azad bawer bin. Paşê di canê xwe de şîna tekoşînekî xurt bibînin. Anna zanînekî bê bawerî û bê sincî hêjayê çi ye? Dema em li dîroka cîhanê hûr bin û binêrin, têda gelên ku bê zanîn tenê bi sincî û baweriya xwe serbest an serdestbûna gelekî dibînin. Lê em nikarin gelekî bibînin ku bê sincî û bawerî tenê bi zanîna xwe serbest bûye. Çiqas ku zanîn tiştekî pir hêja ye jî, bê sincî û bawerî dibe jehr û rêya neqenciyê li pêş xwedayê xwe hêsan bike. Gelek mirov hene ku mena sinctî di sînorekî pir teng de nasîne. Bi wan ku bê sinctî ang û exlaq tenê xwespartina şehwetê ye. Pêşik ew tefsîr xelet e. Sincî tevahiya rûçikên baş e. Her wekî rastgoyî, kaskirî, xêrxwezî, qencî, comerdî, welatxwarêzî yek piçên sincî ne. Xwenespartina şehwetî jî piçekî ji sincî ye. Îro gelek Kurdên xwenda hene ku ji sincî an baweriyê û hinek wan ji wan her duyan bêparin. Ji lewre di xwe de şîna tekoşînê nabînin. Dema ji wan re çêla doza Kurd dibe, her te jê re efsaneyekî xwendibe, rûyê xwe dizvirînin û dibêjin gelê Kurd ne hişyar e, ma çi bime dibe. Dema ev celeb xwenda holê dibêjin, ma gelo bi çi çavî li xwe dinerin, an xwe ji çi gelê dizanin. Hişyarkirina gelê xwe ji kê re dihêlin, an vê hêviyê ji kê dikin. Heya mirov jî wek wan bê bawerî û sincî be, da ku bikaribe wek wan birame. Hinek xwenda jî rêya bav û kalê xwe a şaş berdidin. Lê nikarin rêyekî xweser bidin ber xwe. Diçin didin ser rêya xelkê, ango xwe destpêrên xelkê û bi ramanên xelkê bawer dibin. Her wekî bav û kalên xwe bi xwe nebawerin û nikarin xwe dermanê tiştekî binasin. Hemiyên wan bawerin ku sebeba bindestiya Kurdan heyîna kolîdar di weletê wan de ye. Çi dema kolîdar ji weletê derkeve, dê Kurd azad bibin. Lê tu caran sebeba ku dergehê welat ji kolîdê re vekirî dihêle nayê bîra wan. Rast e dema kolîdar ji weletê me derbikevin, welat serxwe dibe, lê Kurd azad nabin. Azadiya gelek bi xelasbûna wî ji kolegeriya ramanên biyanî ye. Gelê ku nikaribe xwe ji ramanên biyanî biparêze û rêya xwe bi xwe vede, dê her û her mehkumê bindestiyê be. Bindestî ne tenê ew e ku biyanî weletê mirov bikin kolî. Bindestî roja ku mirov li ser ramanên biyanîn bimeşe û xwe ji ramanekê serbixwe bêpar bihêle dest pê dike. Ew bindestiye ku wê bindestiyê tîne û dergehên welet li pêş zorkeran vekirî dihêle. Di vî warî da min gotina xwe ji xortan re holî kiribû. Hin ji me bawer ku azadiya welêt ji neyaran ji zorkeran ew e serxwebûn. A rast çi ramanek kevin, çi ramanek nû ku me girê de me bike kole, ew e wendabûn. Divê em berî her tiştî bi nêrîna xwe, bi ramana xwe azad bin serbest. Çiqas em bêne girêdan bi ramanên xelkê li ser rêya wan dê bibin bindest. Gotinek bijîşkan heye dibêjin,
Çi dema derd hate nasîn derman kirin hêsaniye. Min jî xwest derdê gelê xwe binasım û jê re salixtim. Heke nasîna min rast û salixtina min durust be, gelê Kurd tê bikaribe ji nexweşiyên xwe re dermanekî çar bike.